Heta ku yekî di xewnê de dî pêxemberek eleyhî selatu weselam va zikrana ser zêr yazmîş kirine û didî ye. Ku min dî va zêrana sê zêr in, sê zikre li ser e yazmîşkirî ne. Misilmanan di malê me gişkan de nisaxî hene. Di malê me gişkan de siqintî û derd hene. Ser me gişkan de bela û musîbet tên. Pêxember aleyhî selatu weselam hinek zikir me re dibêjin pê musîbet û bela tişt dûre mekeve. Wextê ku tu nisa dikevî tu darî cem tixtorekî, hekîmekî, dermanekî, îlacekî ji te re yazmiş dike. Em jî herin cem Pêxember aleyhî selatu weselam îlacekî bi me dê, dermanekî bi me dê, zikrekî bi me dê va siqintî me ser me rabin. Va musîbet û bela ser me rabin, halî em tê de jê derkevin, derkevine halekî şebabî ku Xwedê jê hez dike. Va zikrana heta ku yekî di xewnê de dî pêxemberek eleyhî selatu weselam va zikrana ser zêr yazmîşkirine û didêkî ye. Ku min dî va zêrana sê zêr in, sê zikre li ser e yazmîşkirî ne. Va her sê zikrana jî ji zêr in gelê misilmanan. Zikrê yekê, La hewle we la quwwete illa billah. La hewle we la quwwete illa billah Ey ya Rabbî ez î zeîf im. Tiştek bi dest min tune. Min emrî xwe, halî xwe gî teslîme te kir ya Reb. Tu ji min re qolayî bikî ya Reb. Ez nikam rindiyakê bikim heta tu min re nebî yardimçi. Ez nikam rê xêre de herim heta tu min re yardim nekî. Va siqintiyana û belana ser min ranabin heta tu yardim nekî min re ya Rebî. Ya Rebî min umûrî xwe, halî xwe teslîme te kir ya Rebî. Xwedê Teala dibê istesleme ebdî ey ebdê min xwe dest min da berra da. Wextî te xwe dest Xwedê da berra da kî teslîme Xwedê kir Xwedê Teala wê îştekî hev derxê. Teslîme Xwedê Teala ke her tiştî xwe. Siqintî xwe, derdî xwe, hemî xwe. Gî teslîme Rebbî Alemîn ke umûrî dinyayê mexlûqe gî bi dest wî dane. Zikrê yekê la hewle we la quwwete îlla bîllah. Zikrê didiyan Estagfirullah îstîxfar gelê misilmanan. Leno Pêxember aleyhî selatu weselam dê men lezîmel îstîxfar kî dûm xwe re îstîxfarê dibêje ye, dikişîne ye, bi dilê xwe jî dibêje ye, Cealallahu lehu min kullî hemmîn feraca çi siqintî ser de were wê Xwedê Teala jê re derxê, wî jê derxê, wê siqintî ser wî rake, ew tayê tê de, cî tengî tê de wê mexrecekî rêke ravanê ke gelê misilmanan û wê rizq jî jê re bişînê ya Pêxember aleyhî selatu weselam wî. Îstîxfar gunê te af dike. Îstîxfar siqintiyan û derdan û heman ser te radike. Îstîxfar rizq ji te re dişînê. Îstîxfar te ber ve Xwedê Teala dide. Îstîxfar gunê te af dike gelê misilman. Zikrê sisyan, Selawat ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Vî zikrî pir bêje, le'no sehabek got ya Resûlallah ez çi qas ser te selawatan bêjim, got gişkî bêje, çi qasî kanî bêje, wî got ya Resûlallah ez e rûyê gişkî bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re çi got? Got hemû xemê te herne, siqintiyê te herne, derdê te ser te rabine û gunê te jî af bibine. Va her sê zikrana la hewle we la quwwete îlla billah, estexfirullah û selawat ser Pêxember aleyhî selatu weselam dermanê siqintiyan in, îlacê siqintiyan in. Êhane ji însên tengayê derdixine fere lixê êhane musîbet û belan ser însên radikin û gunê îsên jî af dikin. Feya Rebî me derdê xwe, siqintê xwe di malê me de, huzurê di malê me de ya Rebî me gih aîde te kir, ya Rebî tu ser me her tiştî qolay bikî, umûrî dinyayê, halê me. Gîv destê ya Rabbî tu derdî me dîbnî derdî me derman kî ya Rabbî. Tu derdî me dîbnî derdî me derman kî ya Rabbî.